Vê mewqifekê biçûk bêjim wek bîrhînanek bo hemî jin û mêra. Min divêt vêrê diyar bikem jin ey behsê xwe dikit heqîqî dibêjîtin ez digel zelamê xwe bûm û subhanallah jiyana me geleka xweş bû. Zelamê min spêdê de şite şûlî êvarê daête ve westiyayî daêtin ekser da pêşwaziya wî kem da cihekî xweş bo hazir kem avekê bo înim çayekê da xizmeta wî kem şîveka xweş me pey vedixwar şev bîriyeka xweş me pêk vedikir. Biştin roj bo rojê got min têkeliya hinde hevalet xwe kir min dît ewana tiştekî hey yani gelek tişt têne ser. Got min gotê ev çi ye? Got ev internet e. Te nedîtiye? Got min gotê ne min wê ji van tişt got belê ev internet e û tu şê gel xelkî baxivî, tu şê xelkî bibînî û ev fi'len ni'met e bes heke însan wextê nezanim kar bînten. Biştin min gotê wela ba me ez dibêjime zelamê xwe bime jê. Biştin min îlhaha zelamê xwe kir ku bime bîntin got hindî zelamê min hin heşmit kir gote min ez dê êkê bo te dan min mal da ku 24 saeta xet hebîtin û berdewam tu xwe pê ve mijîl bikî. Baş. Bêjtin ez bû min danet mal da û min xwe pê ve mijîl kir. Hêdî hêdî dibêjtin elaqetên min û peywendiyên min gel zelamê min kêm bûn. Wekî berê nema her car dayê te ve diçim pêşwaziya wî kem vê gavê dê te ve û min hay jî ne. Gelek cara dê derî detin dê êtine jor ve her min nezanî hatê jor ve. Ez a meşgûl. Bêjtin di rêka vêrê de min kurey niyasî min zanî kurd e got ez gel axiftim bi rîsala dibêjîtin hêdî hêdî peywendî navbeyna me de peyda bîn. Vêca min diviya gel bavim bes zelamê min ê mal. Ez çi bikem? Gotim min xetayek dana. Min got ez zelamê xwe ev şolê tu dikey ev tenê têra me nake. Bê divî şolê duwê ne. Got zelamê min hind heşmit kir. Subhanallah sekê zelamê miskîn wê feqîr hay şine. Hind heşmit kir got bila ez ê şolê duwê jî bînim. Dayê te ve dayê te ve êvarî da tiştekî xwe serî û da çite şolê duwê. Heta direngî şev dayê dinivîtin û dibêjin ez li mal çi dikem. Ew ê xwe bi me zehmet didet û ez li mal ya xiyanetê lê dikim. Got heta peywendiyên me min kom bîn evî kurê henê got em bo çi rojekê em ê ku nebîn min gotê ma çi mişkîle tê de ye. Bêjtin hate ber dergehî seyareyî bû got ez lê siyar bûm û em bi rêkê çûyn got wextê em bi rêkê çûyn got min hest pê kir seyareka di jî dîv me raya têtin. Hindî cihekê em çînê ew jî ya têtin. Min zanî ev ez ev seyare jî ya digel vane. Bêjtin heta ez birî me cihekî û li wê cihî bêja ew tiştê ku zalam digel hevjîna xwe dike digel min kir û çendeha zalam hatin dibêjîtin li wê lehzê de peşîmanî bi ser min de hate xwar. Bes bo çi ye? Fayde naketin. Bêjin ez kirme seyarê de piştî ku ird û namîs û çi tişt nemay. Bêjin ez kirme seyarê de û înan dana me ber dergehê zelamê xwe ya serşor, ya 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 rezîl, ya ya xelet. Bêjîtin ez neçûme jor ve. Çekên xwe min lêk dan û ez çûme mala babê xwe min telefona zelamê kir min gotê ez mirovekim kêr te nayêm. Tu miroveka mirovekê paqij î. Ez bi kêr te nayêm lewma jî êdî ez digel te najîm min xiyaneteka geleka mezin te kir. Subhanallah malek ya xweş ya tijî tê de rehetî û seadet û bextewerî sehkê telaq û jêkvebûn çêbû û peyda bû û xirab bû ev mala bi sebebê evan mewaqeyê tenê îtîsalat û çendeha qurbaniyê diyê di van mewaqeyê tenê me.